برنامه جنگه سلاورس تماشاوان هجا جنگه همه ایرو گنده از لی حاتم دنیای گنده حسینیک لجه جیه کی تایبت از ایرو بحثا زاروکاتیا خواه بلکی بحثا زاروکاتیا و همویان بکن زاروکاتیا مدا جیانا مدا چاندا مدا آخه عمل سراتن دنیای مچجیه مچدیتیه مجده خواه باوی خواه کالی خواه باپیر خواه مچ بیستیه چه دانمه تشتین کو از هر هفته جاره کی جوار راوت کم کی دایم من از ایرو جوار یک و بجم جنگه دست بید که تماشاوان هجا نهاجی از لجی خواه خورو زاروکاتیا من ام بیجن هاتنامنا جیانه سبب کو از آتم دنیای کی بوه سبب دیو باو بونه آخا کو از لی بومه نها از لی او جیمه از دخوازم هنکی بیرا خواه بیرا و تماشاوان ازی ایرو بکولم اف چند سالن برنامه جینگه به پیشکشوانی من و بکد و امگا حوال من پشت کامره ام جی بجیل ولات خود گرن خوشینک بن نخوشینک بن هر وها پیکاتین خوزاهی بن هر چه هبن یک ام جوار راد گینن جارنا دبه ایش بلکی دکه و لاشه و جارنا دبه کیف خوشی دلی و پیشاده به هر وها انسان ما کل در ولات جی به حسرت آوان دیتباریانن افتشتین کو ام جوار راد گینن بگومان به حسرت آوان بطایبت مگوت یا کسین کل در ولاتن لی دناو ولات تاجی کسی کو امکار بجبن وکی کوچبر دجین هنه ج آخا خوش گنده خود دور کتنه دوی واری داجی از دکارم بجم کی از خودی سعوده کی باشم چونکی دیامن باوی من دمکی دریجه یعنی پشتی او والا کرنا گندان شواتا گندان دیسانی به وگره را دیو باوی من هات نگند جبروی تکلیان منا بگند را نهات برین لو راجی او تشتن کو ام بیش بابو کالان دا باوی من دیامن وک دومداری گیاندن من وانجی دیو باوی من از باورم بوان بحث کردن من آنگو افتشتن کو ام بود دن نشاندن او جبو نفش دومه ببه وک چافکانیه کی الهامه چافکانیه کی خباته جبو کو پیش روزا ما هنکی رونقتر ببه وکریتر ببه لو راجی اف تشتن کو مگوت از جوار راوت کم پیشکش دکم دبیرو هش من دا او تشتن کو هنه از دیندار دیو باو خمه لو راجی اف حق مجی از باور دکم هیه
دیو باوی خراجی برنامه کی بدی رنگی و بالی بکشین سر و مجار چونکی دبن و تایبەتمەندیە دا ev çi kes hene belkî ez dikarim vê jî bêjim yani ji bavê min diya min wê da kalê min hene pîrê min hene û bavkal hene yani ev pêvajoyekî ye ev dîrokek e ev çandekî domker e hatiye domandin bav daye bav kal daye bav daye law daye ewlad her wiha wisan evet derêjî ev tişt qewmiye ez ê îro zêdetir ew kar û barên ku çandî ji zarokatî bigir hetanî dema me ya niha li nav vê malê li derdorê çi bûye para min çi dîtiye bavê min diya min çi bi min fêrî mikirine bi çi rêbazê fêrî mikirine em ê vana yek bi yek ji we re vebêjin tabii insanê me îsanê ku temen dirêj bin extiyar bin li hember kamerê dibe bi kelecan bin ji ber wî jî xeberdana wan axaftina wan hinkî belkî zêde tişt rave neke lê ew dîtbarî dîtina wan têrê dike em bêjin meriv li destê de extiyarekî mêzeke yan em bêjin li ew çiqirên ser û çavê wî mêzeke dûr da meriv ji xwe peyamê digire ji bo wî jî yanî carna dîmen de axivin yanî hewcedarî nake ew însan meriv de axafte ew dîmen jî de axivin ji ber wê jî taybetmendiyekî wisa me xwest em îro bên mala me demsal zivistan e her wiha meha mijdarê ku ji bo me Kurdan hin me hene wek pîroz em dihesibînin meha mijdarê jî ji bo Kurdan mehekî pîroz e mehekî jiyanekî nû ye ji ber wê jî me taybet xwest em vê mehê jî hilbijêrin û di vê mehê da di demsalekî zivistanê da nihal derve jî baranekî dijwar heye di nav atmosfera dengê baran de belkî deng naye lê em wekî ku li vir vê atmosferê dane ew dibîzin em ê qasek şûnda hinkî derkevin derdorê jî em ê hinkî çavderiyên derdorê jî ka ji ew salên borî hetanî roja îro çi bermahîman bavê min diya min çi parastine ji ew çanda kurdewarî çi parastine heta roja me îro çi hêştine ji wî wextê çi maye ji zarokatiya min tiştê ku bê bîra min çi maye em ê bigere di nava malê de nava amûran hacetan da em ê bigere ka çi rast em ê bê em ê yek bi yek ji we re rave bikin ew kêrî çi tên her wiha di nava malê de hin tiştê de jî hene em ê wan jî niha piştî vê rûpê em ê dest pê bikin û em ê bigerin ka em ê çi bidînin ji we re yek bi yek rave bikin jîngeh didome. Ev xaniyê niha ez tê da me xaniyê ku ez lê hatime dinyayê dayîka min li vir aniye dinyayê di heman demê de ez ê hinkî behsa taybetmendiya hundirê vê odê di vê odê de me çi jiyaye em çend kes bûne ez ê hinkî behsa van detayan bikim ev tiştê li paş min xuyan dike evana ciyên nivînê me ne tevû talên nivîn û her wiha em bêjin ew ê ne cilê ku zivistanê me bêjin raxe ew ê bike ev ez yekser balê bikişînim ser vana ev maxin maxê ku diyarê xanî piştî sala not û çaran gava ku gund hatin şewitandin bavê min ji nû ve ev xanî saz kir çê kir diyarê wî filan serban kir evan maxan lê xist evan maxan jî taybetmendiyekî li licê heye li herêma aliyê debil li wir çandiniya dehlên wekî ji bo maxan bikaranîna maxan dikin jûr digirin aliyê biryas filan tên girtin
Ev jî sobe ye, soba ku tabi de zarokatiya me da sobayên em bêjin wekî viya modern, ki ana em bêjin ka viya li gora wê demê modern e. Markar hebûn, tabi markar niha li vir ninin. Ev jî maşa ku em pê agir tev bidin, her wiha jê mankarê tev bidin. Ez ê qasek şûn da hinkî sobê jî daxim, belkî xwarin falan jî em li ser çêkin. Ev jî lemba Qazaxiye ye. Lemba Qazaxiye jî hê jî rojane tê bikaranîn, çünkü li vir dibe di demsalên zivistanan da ceryan biçe. Ji ber wî jî ev muhakkak di malê da tê peyda kirin. Bavê min diya min jî ev ji salên nodî parastine, heta roja me îro hanîne. Di çanda Kurdan da xalîçeyên ji bo dîwaran hene. Tabi ew xalîçeyên dêw bavê min ê ku di gunda berî wextan li dîwar daliqandin, min wan bi xwe girtiye, mala min a bajar danin. Ji ber wî jî diya min tiştekî wisa wek di şûna xalîçeyê da bikar aniye. Ev jî dîsa askiya ku kincê xwe davijine. Ez dixwazim behsa tiştekî dijî bikim. Di nava vê odaya picûk da bi qasî 3-4 metrekare em 8 bira 4 xwişk di vê odeda dêw bavê min, yanî 14 kes em dondurê vê odê da radizan. Tabi feqîrî tiştekî eyb nine, herkes mümkün e feqîr bejî, herkes mümkün e dewlemend zengîn bejî. Eca minderan, doşekan her wiha me rêz dikirin, em ji xwe diketin berka hev bûyî qaydeyê radizan. Taybetmendiyekî zarokatiyê jî hebûn, yê ku li herî dawî razana ditirisiyan. Ji ber wî jî em bira me ji xwe re qor dikir, dor dikir. Carê yek diçûne li paş radizan, yanî bifikirin şevê me yekê tirsê digirte berçav ji bo ku em li aliyê dawî razin. Ece kî nêzîgê bav û dê bana ew jî xwe di ewlehiyê da hîs dikir. Çünkü parastina wî dêw bav dikar bikin. Ji ber wî jî di xwarina taştaya serê sibê da dema em bêjin zivistan bana. Diya min taybet gebol xwarina herî serekê a baş bûn ji bo zivistanê. Gava gebol çê dikir, ece bavê min ayrî dadanî. Yani ev tiştê ku dibêjin hê em zarok hemû natine dinyayê, em du sê kes bûn. Bavê min tê bîra min ji ame ciyê da dadaniyan, ece em yek diçûne ber bavê min. Yani di çanda me de ev hebûye. Lê piştî demekî ku hinkî însan hinî alî hişmendî da pêş ketin piştî salên heştê wan wextana, êdî ew ji hev cuda razandin, ji hev cuda xwarin falan ew di çanda me da bidawî bû. Ji ber wî jî ew jî tê bîra min, yani gava et çûn ber bavê xwe min xwarin dixwarin wekî xwe di ewlehiyê de wekî tiştekî wekî taybet tiştekî bidine te dihatin. Ev şibaka ku niha li vir ez li bame jî li cê ji bo bacê em dibêje şibak, her wiha bacê û şibak her du jî têkildarî bayê ne ji bo ku tê da hawa bigire. Şibak û ba her du jî bacê û şibak her du jî Kurdî ne. Ece em ji bo ku dibêje şibak, ev şibakê da jî yekem car min dengê baranê bîst, yekem car min dengê ajalekî bîst, yekem car dengê barana berfê min dît, min tava rojê dît, tava heyvê dît. Yekem car di vê şibakê da dengê însanan me bihîst. Ji ber wî jî taybetmendiya vê odê ji bo min gelek girîng e. Ji bo me hemû însanan yên ku ciyê ku lê hatine dinyayê ji bo wan muhakkak pîroz e. Ev zî wek pîrozgeha min e. Lewra jî ez dema behsa vê bîranînê xwe dikim, tabi hestiyarî jî li ser min çê dibe. Ez hinkî di alî evê da jî kur dûr diçim.
لهمبر مجی پوترافکی من زاروکاتیا من هیه از تقریبا سال 1987 دا ev fotoğraf mekişandiye ez 12 salime tabi de ali evet de taybetmendiğin mine şahsi hem de ali hünere da ali strateji da ji hünere kimin heye de ali topu listine da ji yani futbolistiye da ji ez veki futbolisteki ne profesyonel le vek amatöri ji ez list mecber viji zarokatiya min da ji eve ve dimene kimine ku me de rewşa fakiriye da ku kince me futbol spor tenebin em li xwe bikin tenê bifikirin pantore min îçlikê min an kurtik gomlegê min û porê min jî dirêje her wiha topa me futbol lê ev jî dîmenekî min ê zarokatiyê ye min xwest ez bi we re parve bikim ew jî diya min bavê min ji bo ku ji min hes dikin li dîwarê malê dal xandine ez spasiya wan jî dikim û em niha jî hinkî derkevin wetaqên dinê beşê dinê jî em li wan derana jî çavderiyên xwe bikin em ê yek bi yek ji we re rave bikin. Bavê min westê dîwarê keviran e tabii ana ixtiyar bê nikare ev jî teraziya wî ye kevin diye tabii lê navetine xwe mezmê me tişt nizanim bavêjin li vir jî hacetên ku mane ev bi vir e taybetmendiya bi vir çi ye ji bo ku êzingê ku bîn ji bo zivistanê bişewtîne pê bi vir hem wan dibirin hem jî hûr dikin sivîk e ev ya jî qedûm em jê re dibêjin li hin jiyan dibe navkê jî wek tivir jî bikar bînin qedûm e ev devê wî yê birandinê ye ev jî yê kolandinê ye dema em diçûn me qotkê bin erdê derdixist me pêviya derdora kot verdan biviya jî dibirandin ev jî çakûçê bavê min e çakûçê wî ser dîwaran xwedê zanê ev çakûç li çend kevran ketiye di xebata çend xaniyan da çend bîran da hatiye bikaranîn bi destê bavê min û bi destê xebatkarên berdestê wî ev jî dîsa bireka bavê min e ev jî birekekî kevnar e hacetên di zarokatiyê da mi dîtiye ev bêtir kevine û dibînin ji xwe hemû zingar girtiye ev jî ew jê re dibêjin ew ku pê maxên ku davcî ser xanî serban dikin pê ew qoşkilê wî radikin pêviya navê viya jî çi bû nizanim jê re digot tiştekî bîra min danine bibexşin her wiha viya jî merik e dema niha hinkî weka bêran çêbûne ji bo ku gava rezan bikoliyan baxçeyan bikolin pêvana dikolin ev merik e vana saxlemin herê zêde nade berxwe lê saxlemin ji van merê nîjan şêtirin tabii li vir gelek tişt hene ji mixesê bigir ji hevrengê bigir ji mûj bigir gelek tişt hene li vir ya herî balkêş evî cer ye ev cer li ser milê diya min xuşkê min xuşê min ji min mestir gelek caran pê çûne kaniya birîm avê anîne kaniya gundê me jê re dibêje kaniya birîm kaniya gundêm şêrîn e keç û bûk lê civiyan e kilamekî zû heye ev tabii divana da ceran da av germ nabe sar dimîne wekî sarincê ne dema diçûne palehiyê divana da avê dibirin devê wî jî qapaqekî didane ser ji bo ku tiştekî toz moz nekevê
اجا او آب نجمی طبی و وقت جی ام بیج تاس فلان تنه بیا انسان به سر خودت کر جر آوی اف جی وکه ایرانین دیان باوی من خدیل درکتنه البر وکی اویه وکی دپوخانه اف جی اویا جروکه جگزن دوی چمان تنه توپ کرن جبو که گز هنکی ساغلمه هزداره ev çetki ji bo derdora malê bê paqij kir û binê dewaran gezikê ev jî yani cureyekî melkisê ye. Ev jî hewşa me ye tabi piştî demekî êdî bavê min ew ê kir li vir wek bi betonî tiştekî çêkirin tiştekî taybet em derbasê hundir bibin ev jî sîtil e ev ê sîtilê yani bi qasî min xwe dîtiye nedîtiye ev sîtil heye ji mala kalê min maye dibe ku ji bavê kalê min jî ji wî re bimîne sîtila mezin e du heb sîtilên me wisa henin Eca ev afirin wekî ji serî hetanî vî serî derdora axirê afirê dewaranın di zarokatî de jî em dihatin mevserê golkan digirtin gava em bêjin diya me wan dewarê mezin didoşandin mevserê golkan digirtin yan em bêjin berxikekî bê karîkekî be me dikirin hembêza xwe diya min wan didoşandin ev jî afirin wisan cî bi cî em bêjin li vir mîx wisan lê dixin û ev zencîrî ev tabi wana modern çêbûnî demir asın falan evê dikin berê wekî mîx ji darê çêdikir dikutandin wisa bi navber ciyê dewaran çêdikin û li vir xwarina wan de ev jî stûn e stûnekî hatiye çêkirin wekî ji bo ku serban ew ê nebe dîsan dondirê axirê da wek jîngehî ev berê jî di zarokatiya xwe de jî müşahidî dikirin lê niha jî hecehecik gelek li vir hêlîn çêdikin mesela li vir du heb hêlînê hecehecikan hene ew jî weke jîngehî hecehecik tên li vir hêlîn çêdikin ez dixwazim besa serboriyekî bikim me wisa Kurd bavê min sala par digotin ez çûma axirê gomê mêze kir hecehecik pir vîçevîç dike gomka mêze kir marekî ketiye hêlîna wê û gom min jî bêrê girt got bi hêlînê ve gom li mar xist gom li mar xist ji bo çêlkê wê nexwe û gomar ket bavê min dîsa hêlîna wê çêdike hêlîna çêdike çêlkê wê dikekê û ew çêlek mezin dike difirîne bavê min wisa bi şanazî behsa vî tiştî dikir bi rastî jî li ser min tesîr çêkir min xwest wisa Kurd bu were parve bikim ev tenûra diya min e ya jî merika wê ye dêra wê ye li vir serban kirine wisa bi evê li vir jî wekî firnê tenûra ku diya min li ênan dibijîne ez dixwazim behsa tiştekî xwe zarokatiyê taybet bikim di zarokatiyê de hinek lêstik hebûn bi terş û gogê bûn çirê bûn her wiha kopî bûn ya herî taybet çi bûn lêstika gurçanan bûn ev der wekî ciyê zibilê ciyê sergînê sergoya me bûn êca li vir em zarokên picû em li vir digîştin hev dû û em li vir bi gurçanan dêstin gurçan çi ye darekî bi qasî qolê meriv dirêj serê wî tûj wekî zixt li erdê dixî yê dijî êxwel ê te dixe kî êkî xist ew gurçanê wî jê dibe
ev jî zarokatiya min da lîstika ku ez karim bêjim ez herî pêşanaz dibûm lîstika gurçan bim. Li vir jî stekî balkêş temaşevanên hêja li vir mirîşkê hatiye bi dizî hêka xwe li ser van berg wan kiriye. Hinek mirîşk hene ew ê ne yani diçin bi dizî hêka xwe dikin. Em nak koxê de nakin diçin bi dizî dikin. Ev jî yek ji wan e hatiye li vir di nava van berg wan de kiriye. Ev berg jî li herêma Licê gelekin ev jî fayda wan ji bo nexweşiya şekir baş e. İnsan dikibine agir, xagî jî dixwin, dikibine agir jî dixwin ji bo şekir filan baş e. Ev jî hêk e ez dikim elime bila paşê diyam dîsa bê bibe. Li vir jî mazî hene bifikirin erdnîgariyek ku em bêjin têda ber û ew xweste hebin ev mazî ne. Maziyê payîze ne. Vana jî birayê min ku tişe ber dawaran şolê rast hatiye wisa berhev kiriye. Evana jî dîsa ji nexweşiya şîrozê ra gelek baş e ew mûxek û di nava mazî de ye ev cî kurm lê dixe. Lewma jî kurm dişe lê dixe. Piriya fayda wî heye. Ew jî taybetmendiyekî dara maziyê fayda wî ji laşê însanan ra heye. Li vir jî du dasên bavên hene, das. Evana pê em bêjin dar tên terşandin. Her wiha ciyê koxa mirîşkan jî ev dere du hev sindok wisan bavê min çêkiriye koxa mirîşkan e. Mirîşk li vir bi şevê mirîşkê xwe dikine li vir û ser digirin. Tabî lîsê mirîşkan yekser tê aqilê me re dema qala mirîşkê bibe ev wekî lîs jî tê bikarin ji ber ku lîs gava li ser lîsê wî nizin be bi şevê rovî dikarin mümkün ama birevî bavên ji ber wî ser digire. Ev cila kerê ye. Cila kerê jî bavên de elva. Li ba me çanda hesp tune ye. Li Licê çanda hespanî gelek pêşket ye. Yani di demê berê de ji karwanî ji bu kadar dikire lê taybet gundê me de çanda hespan tune ker têne xwe dikirin. Ev jî cila kerê ye. Ka gurzo were. Ev jî bereket a xamiriyê me hemûyan de be xalanekê me hebûn xalê Emer ew îsar rehmet kir çû ser dilovaniya xwe ev jî kûçikê wî ye ji ber ku niha mala wî bê xwedî maye ev kûçik zî li ber deriyê me ye diyan bavê min lê xwedî derdikeve xwarin dike yanî em kare bêjin weke însanekî sêwî ye. Gurzo keber. Divê em ji heywana jî hes bikin ne hewce ew heywan şîrê wê bê xwarin, goştê wê bê xwarin. Yani ev pisînk be jî, kûçik be jî, şil be jî, zuha be jî divê em jê hes kin, em jê hes kin, em jê hes kin. Berê temaşevanên hêja me îro berê we da gundê me. Me bîra hişê min, welatê min, me kola me vekir û me yek bi yek ji we re ravekir. Em ê hewl bidin hefta pêşiya me li wargehekî din û li jîngehekî din dîsa derkeve pêşberî we. Heta wê demê hayîş babin. Silav û rêz.